ترجیح نامزدên zanîngehan berdewam dike di vê peyvaja û merheleya tercîhan de ya ku hê berdewam dike de tewsiye û hişyariyên pisporan jî berdewam dik. Tercihên namzetên zanîngeha dewam dike. Muameleyên terciha de heftê tebağê de dest pê kiribû û wê heta 14 tebağê tercihê dewam bikin. Ji bo muameleyên tercihan perwerdekaran namzetên wê tercihê xwe bikin tavsiye û şîretkir. Endamê saziya rêvebera Cemiyeta Perwerdekerên Erdemiyên Batmanê Mehmet Emîn Sülçû got, xwendekarê wê tercihê xwe bikin hewceyê li gor qabiliyeta xwe tercihan bike. Wek pirsgirêkek belavî bûyî û xwendekarê me salekê yan ji 2 sala xwe amade dikin. Wexta ku tiştekî bi dest naxijî derdor zextê dide ser. Yan jî nikarin dîsa salek din jî amade bibin çav tirsiyayê bûnin û ji ber vê yekê gavek berê gavekê tercihên xwe bidin û dixwazin xelas bibin. Yan jî dixwazin dûr bikevin van tiştan rewşa gelekî bi xetereyê. Perwerdekar Emîn Sülçû di beyana xwe de wiha destnîşan kir. Di îmtîhanê de xwendekarên puanên hêvî dikirin nestendinin gelek zêdenin. Em dixwazin ji van xwendekaran re vê yekê bibêjin. İmtîhan ne dawiya dunyayê yan jî dunya ji vê îmtîhanê pêk nayê. Mixabîn ev îmtîhana jî perçeyek ji jiyanê ye. Salek wek wendayî xuya dibe lê car caran salek gelekî deriya emrekî bi bereket vedike. Perwerdekar Emîn Sülçû dawiya beyana xwe de wiha got. Kesên hêj tercihê xwe nekirin yan jî kesê wê tercihê xwe bigiherînin bila vê yekê baş fêm bikin. Zaman bi çi hewcetî dike. Kesên zaman û dunyayê baş fêm dike di demek nêze dest bi heyat û jiyana xwe dike û kêf xweş dibin. Ji hemû xwendekaran re encamên bi xêrê be ez ji Rabbê xwe daxwaz dikim. Yelpazeyi geniş tutarlarsa inşallah çünkü bir takım